Îdir bajarekî Bakurê Kurdistanê ye. Navenda bajêr Reşqelasê ye. Bajêr rasterast di quntara Çiyayê Agirî de hatiye avakirin. Beriya serhildana Agirî bajar weke navçeya Agiriyê bûye. Di Bakurê Kurdistanê de deşta mezintirîn û kûrtirîn li vir e. Ji ber ku hewaya vê derê xweş û cihê vî bajarî çal e û germ e gelek fêkî lê hêşîn dibin. Erdnîgariyek gelek geş e. Çemê Erezê ku tê gotin ji bihuştê dizê li vî bajarî ye. Wekê din çemên mezin û piçûk, rûbar û çiyayên asê yên bi mij û moran jî gelek in. Ji Serhedê bajarekî tevnên dîrokî ye. Îdir û derdora wê berî zayînê 4000 sal weke cî warbûnê hatiye bikaranîn. Tê zanîn ku bi tevahiya dîrokê de gelek şaristanî û çandan re mazûvanî kiriye. Îdir bajarekî Bakurê Kurdistanê ku gelek girîng e, cînarê Ermenistan û Nahçivanê ye jî. Çar navçeyên Îdirê hene, 162 gund jî pê ve girêdayî ne. Nifûsa wî derdorê 210 hezarî ye. Roja we bixêr hevalogirên hêja mêvanên ezîz temaşevanên Kurdşopê. Ev der Îdir e. Em li bajarekî Serheda Jorîn Bakurê welatê xwe li Îdirê ne. Îdir bajarekî wisa ne ku di navbera sînorên sê dewleta de ye. Îran, Nahçivan û Ermenistan. Îro bernameya Gera Welat li bajarê Îdirê li Serheda Jorîn e. Werin meydanê. Tevî ku zivistan e jî bajarê Îdirê niha germ e. Car bi car baran tê, car bi car berf dibare lê anha ziwa ye. Em ê têkevin nava sûk û kuçeyên bajarê Îdirê Bakurê welatê me Serhedê. Werin. Ev e miheqeq dibêjin kuça Sîwanê yan jî Şemsiye Sokaxî. Ev e li gelek deveran bû navdar yanî bû popîler. Li vê derê jî wa sîwanan dadine, sîwanên reng bi reng wekî keskesorê û li vê derê jî me got em tûrekî bavêjin pir xweş e. Saet xweş. Selam aleyküm qewet be jora. Çawa hay başî? Spas. Navê te çi bû? Navê te bixêr? Özkan abi. Özkan tu çi karî dikî? Domates difreşe. Domates ev çi ne? Domates. Fringî. Û dibên çerî dibên çi ji vî re? Em dibên te çerî. Saet xweş. Eva na fringiyê kê derê ne? Çeriyên kê derê ne? Yê Adanayê ne. Ji Edenê têne vê derê tu jî li vê derê difiroşî. Karûbarê te çawa ye? Normal e. Nanê te dertê? Dertê şi. Mala Xwedê ava. Pir baş e. Tişkî bêjim, muşteriyê te wexta ku tên hûn bi hev re xeber didin mesela keko wa dikire. Hûn bi hev re bi kîjan zimanî xeber didin? Kurmancî. Kurmancî? Hey tu çavê min î. Qewet be, bereket be ji te re. Xatirê te. Gera me berdewam e hevalino. Keko tu baş î? Navê te bi xêr? Navê me Ayhan. Kekê Ayhan tu çawa yî baş î? Saxiya dixwazim. Spas dike mala te ava. Ev çi ne tu difiroşî dikarî behsa van eşyayê xwe bikî? Eva findiq in, fistiq in tevî mewîjî tel hev in. Eva jî sade jî mewîj e. Eva jî fistiqê Entabê ne. Tevî findiqa mewîj û fistiq tel hev. Eva re jî bastêq in. Em difiroşin. Eva bastêqên ku derê ne keko? Eva bastêqê Gümüşxaneyê ne têne. Ji Gümüşxaneyê têne vê derê û li vir difiroşin. Belê. Fistiq? Fistiq eva yê Osmaniyê ne. Ji Osmaniyê têne virê hûn tînin û difiroşin. Karûbarê te çawa ye keko? Xwedî karî barî pir biha ye. Her tişt biha bûye. Malzeme biha bûye. Malzeme biha ye berê wê karê wê gelek hindik e. Xwedê Xwedê alîkariya me teva bike ne wisa? Amîn amîn amîn. Saeta te xweş be. Baş e qewet be bereket be ji te re. Çava hatin xêr hatin. Afiyet be. Spas dikim mala me be. Gera me berdewam e hevalino werin. Dema mirov li Îdirê digerin, erê raste rast em bi kurmancî wan diaxivin lê gelek jê ezerî jî li vî memleketê hene. Ji ber wê yekê dîsa em lê dinêrin gelek ji wan bi kurdî diaxivin li kuçeyan. Qewet be ji we re. Ez mame di hikmeta Xwedê de, kurmanc di dewleta dinê de. Aya bi çi wechî mane mehrûm, bil cumle ji bo çi bûne mehkûm? Hezar rehme li gora te Seydayê Xanî. Navenda Îdirê peykerekî wiha çêkirine û Seydayê Xanî li vê derê her mayînde ye. Apo merheba. Merheba. Roja te bi xêr tu baş î? Xêra Xwedê li te ye tu baş î? Xwedê ji te re destê te maç dikim. Navê te bi xêr apo? Navê min Orhan Doğan. Orhan Doğan. Saeta te xweş. Çawa yî apê Orhan tu baş î? Baş im sağ ol. Tu xelkê Îdirê yî? Ez xelkê Îdirê me. Tu çi kar û barî dikî apo? Reşberiyê dikim. Çikê rêncberî? Ha kar û barê çandiniyê falan dikin. Qeysiyê we hene qeys? Hene hene. Qeysiya dajon. Saeta we xweş be. Qeysiyê Îdirê çima hewqas navdar in? Hewqa mezin in. Şîrîn in. Saeta. Domatesê wî jî san in. A domatesê Îdirê jî wisan in. Erê eynî. Win li Îdirê çi dikin? Çi dikin? Kar û bar çawa in? Yani rewşa we çi ye? Wele îsa rewş xerab e. Ya. Wele. Rewş xerab e. Ji bo çi? Ekonomî xelos bû. Hemû ew wisa ye. Hemû hemû îdir giso değil. Türkiye giso biya yê welgere. Xwedê Xwedê alîkariya me bike. Xwedê zana yê welgere daha tiji biye mecbur e welgere. Hatiye virê teqiya ne wisa. Mecbur e welgere. Saeta te xweş. Apo tu zanî strana bibêjî dibêjin Serhedî dengê wan. Piçekî bibêje. Wele ava xweşî jî nizanim. Ji dil. Erê. Apo mala te ava be destê te maç dikim. Teşekkür dikim. Bimîne tu xweşî. Welatparêzim. Ser serê min ra. Zindan çıkışlıyım ben. Wey ser serê min. Ser çavê min ra apo. Mala te ava be destê te maç dikim. Xatirê te. Qewet be. Ev li sûka Îdirê ku dibêjin sûka Komarê yan jî sûka Cumhuriyetê wexta ku mirov dikeve ke mirov bi dehan wa tabletan dibîne, tableyan dibîne ku li serê gelek jê fêkiyan difiroşin, êmîşan difiroşin, gelek gerek li vê derê esnafan yani wekî li derve de dikanê xwe danîne û gelek li vê derê danûstendin tê kirin gelek jî aktîf e yani kuçeyekî di Îdirê de yên herî aktîf jî ev cade ye li navenda Îdirê ye. Tu çawa hî baş î? Tamam teşekkür. Navê te bi xêr? Tamam Adem. Apê Adem tu çawa tu baş î? Eyvallah. Tu çi karî dikî? Eva çi ye? Tu dikarî biçekî behsa karê xwe bikî ji me re? Valla şi meşê bile taşmış. Valla ev hûn çi dikin? Navê vê ya çi ye? Hûn bi çi karî dikin? Çawa dikin? Dikarî ji me re hinekî behsa vî karê xwe bikî? Valla millet ra xizmet dikin. Aşi millet dom tînin. O millet çok xizmet dikin. Peysa Ev Biskilêt e, wekî biskilêta sêtekel ku dibêjin yan duçerxa sêtekel e û li vê derê kesên ku li vê derê fêkiya û mal û ewan dikirin û ji wan re dibin malê wan hûn çawa dikin mal? Dûne mala wan, dûne dirax û îşî re dûn. Saeta te xweş karê we çawa ye? Wala kare me îş tune. Nanê we jê dertê gelo hema? Wala na ikî za temî naye ama. Xwedê alîkariyê bike. Ma mecbûr in. Ne wisa? Wala çi başka çetin. Keko tişkî bêjim. Zimanê we yê bazarê hûn bi kîjan zimanî bi hev re xeber didin bêtir? Em zimanek kurmanc heye, ecem bi da heye. Belê, ê ecema jî heye. Lê lê bêtir muşteriyê te wexta ku bi hev re sohbet dikin û bi kurdî xeber didan bi zimanekî din. Em zimana wan xeber didin, min cara îcar zimana me kurmanc xeber didin, bi zimana kurmancî. Ha, muşteriyê te kurmanc be bi kurmancî, ezerî be bi ezerî. Tu bi her du zimana jî zanî? Azeriya menekî Hindik zanin. Kurmancî rahat xeber didin. Baş e, qewet be ji we re, bereket be. Ser serê min qewet be jora. Spas dikim. Hevalno dema mirov biçe biçe Îdirê û neçe qehwexaneyan jî çênabe. Roja we bi xêr. Apo tu çawa yî baş î? Allah razı olsun. Navê te bi xêr? Navê min Rıza Rıza. Apê Rıza tu çawa yî baş î? Canê te sağ ol, baş e. Destê te maç dikim. Me nihêrt li vê derê hûn ewqas xweş rûniştine me got em silavek bidin we. Xwedê ji we razî be. Spas dikim. Şefeq de hema em li kurê rûniştine çay û çay, îdirî çay û nan û nan jî dane me îdiriya. Mala te ava be. Destê te maç dikim apo. Xwedê ji te razî be. Mala te ava be. Apo navê te bi xêr? Navê min İbrahim. Apê İbrahim tu baş î? Baş im, çok şükür. Destê te maç. xweş dikim. Teşekkür dikim. Apo dibêjin dengê te xweş e. Îdirî, Îdirî hemû dengê wan xweş e strana zanin bêjin. E wele de yek zanin zanin yek nizanî jî nizane. Tu zanî ha nizanî. E wele nizanin. Kî zane şikayete yekî bike gilî bike. Avî camêrî beylî ye. Merhaba ji te re. Merhaba, ser çawa Navê te bixêr. Hesen e. A kek Hesen ser Gelek serê min. spas dikim, Spas ser çawa re bêrî. Ser serê min. Tu çawa tu çi bi kar û barî dikî keko? Em al vêrê dikin meydanê re dişixulin, heyûn distînin, heyûn dilpûşin. He saet xweş. Kar û barê we çawa ye, rewşa we çi ye? Rewşa me nerind e, piyase ekonomî biha bûye, îdare zor e, zehmet e. Ya. Mazot biha bûye, naxliye biha bûne, ekonomî biha bûye. Xwedê alîkariya me bike ez bêjim çi? Amîn, amîn, amîn. Em zar zor kêsima xwe dikin. Îdare dikin, şükür. Mirov li ser piya be tê bila tenduristiya meriv baş be, saliqa meriv baş be êdinê çê dibe ne wisa? Saet xweş be. Ez tiştekî mereq dikim. Ixdirî di mala xwe de bi zarokê xwe re bi kîja zimanî xeber didin? Mesela tu li malê bi kîja zimanî xeber didî? Zimanê kurmancî. Çavê min ê. Kurmancî xeber didin. Ana dilê xeber didin. Saeta we xweş be. Lazim e, lazim e em nehêlin vî zimanî bimire ne wisa? Mala we ava be. Hetanî dinya xweş be gere nebe. E, wisa ye. Divê em wî mîrasê xweşik te dî we heykelê Ehmedê Xanê li wê derê çêkiriye. Ew mîra derbas dibin gurur duymuş. Ne wisa? Vallahi ez xwe lê dinêrim gurur duymuş. Mîrasa Ehmedê Xanê ye divê em lê xwedî derkevin. Belê. Destê we maç dikim. Xatirê we. Ser serê min, ser çavê min re. Gera me berdewam e hevalino. Spas dikim. Ser serê min re. Qewet be ji we re apo. Roja we bixêr. Ser serê. Apo tu çawa yî baş î? Wele bro canê te xweş ez baş im. Destê te maç dikim. Navê te bixêr? Navê min Zekî ye. Apê Zekî tu çawa yî tu baş î? Wele canê te xweş em derbas dikin dinyayê jî ye. Wele ma hatin em ê ho jî her reh sora me. Çiqas rûyekî ken xweşik li ser te ye apo. Erê wele lê jî em gazî Xwedê dikin Xwedê yardim bike. Başka çare me tune. Wisa ye. Li malê kêfa te çawa ye? Nava te û xanimê? Wele rind e normal e îdare ye. Min naxapînî ne wisa? Nava te û xanima te baş be wekî din qet xem nîne. Wele xanim normal e dem yaşlî bûne axir yek Na na. Yaşê merva çû. Na yaşê merva çû yek pen merva dixin. Apo yaşê te çûye jî tu karîzmayî xweşikî rûbikenî qet xem nîne bi Xwedê. Na wele wele qet daroşa min nîne. Ana Xwedê tu sewaşê ne ana be ebê Tirkiye bike sewaşe kesî. Tu nakî tifinga xwe herî. Erê wele. Tamam. Wekî din ez wisa xuya ye ku nava te û jinapa min pir baş e loma nît ewqas bi kêfî. Jinapa min pir baş li te nihêrtiye. Ê wele dinêre dinêre. Ez zanim. Ez zanim. Qewet be ji we re. Destê te maç dikim. Bi xatirê we. Qewet be ji we re. Spas dikim. Em şeveqta li Îdirê digerin. Hemam li kurê rûdinêne çay û çay. Îdî her derê me bû çay. Bi Xwedê nan didin me, çorek didin me, çay didin me. Win pir mêvanperwer in. Mala we ava be. Em bira nêm bineva. Quran rûyê apo jî bikene nava te û xanima te jî pir xweş e. Ser çavan re be hûne selamet be. Ser çavê me ser gula be. Spas dikim. Mala we hezar carî ava be. Bimînin di xweşiyê de. Xatirê we. Xatirê we apo. Destê we maç dikim. Xatirê we. Temaşevanên ne jawala tiştek gelek balkêş li virin. Ez bawerim eva hinek dibin gêzik, hinek dibin melkes, hinek dibin sivnik. Eva ji bo paqijkirinê ye. Roja we bixêr. Keko evana çi ne? Kî dikare behsa vana bike ji me re? Wa xwediyê hevalno dibên xwediyê wî çiye camiyê lê kêm zêde ez jî dizanim. Eva giyayekî li çolê çêdibe tînin û pê paqijiyê dikin. Sivnik, melkez an jî li hin deveran navê wan tê guhartin. Werin meydanê. Saet xweş be. Temaşevanên hêja niha li Îdirê ew ê hevalek min dostekî min ê hêja îro li vê derê bibe mêvanê min Muhammed Akkuş Mamê ew ê bibe mêvanê min. Mamê di heman demê de serokê kulûbekî ye ku ev kulûb tê de fotokêş hene tê de ew sporcî yan jî werzîşkarên ku dertên çiyayan gaz û giran hene. Mamê ser serê min. Ser çawa ratî? Çavê min biracan. Spas. Gelek şad im tu mêvanê bernameya min î. Ser çavê min. Ser çavê Ser çavê min re me. Ser gila be. Xêr selamet hatî, hatî Îdirê, Spas Îdira dikim. rengîn. Her qeşengiya te berdewam e. Ge. 20 sal berê min te dîte de ew qas qeşengî hê jî wisa yî. Û hatî ji eynê sonê. Çavê min î. Temaşevanê nêja. Muhammed bi gelek karan re eleqedar e bi rastî û li aliyê din jî wekî ku min got serokê kulûbekî ye. Kulûbekî li virê ava kirine tê de karê fotografan, çiyayan, gaz û giran hildikişin ê werzîşê û sporê gelek kar û baran dikin. Mamê ser serê min ser çavê min re hatî. Ser çavê te neyşe. Spas dikim. Muhammed em di destpêkê de çi bikin zanî? Piçekî ji min re behsa bajarê Îdirê bike. Tarîxa wî piçekî ji min re dest pê bike û hêdî hêdî me sohbet bikin. Keko Îdir bajarekî zaten hûn dizanin sînor û sê dewleta de ye. Belê. Burada hatiye avakirin bin deyla Girîdaxê de hûn zanin çiyayê enî mezin Ararat. Ararat çiyayê Girîdaxê Kurdî jê re dibên Kirîdax. Girîdax. Erê Tirkî jê re dibêjin Agri Dağı. Erê. Agiriyê bin deyla Agiriyê de hatiye avakirin. Vira diş milet dijîn. Yek Kurd yek jî Azerî. Bêtir Ezerî û Kurd dijîn. Wekî hejmar nêzî hev in gelo? Kurd van salê davîn de daha zêde çêbûn. Berê gelekê wîya özellikle nava bajarê Îdirê xwe kargeharê wîya gişk Ezerî bûn. Daviya 20 sala vir de Kurdê karkar daha zêde çêbûn. Hemû hemû bajar daha bû sedî 60 sedî 70 Kurd in. Bazar di destê Kurda de ye gelo rewşa bazarê ekonomiya ticaretê. Berî berî yani ekonomî tabii ki Azeriyê vê derê hinekî berê va dewlemendiyan heye. Van daviya da jî Kurd jî berê hûn zan diçûne zozana da. Belê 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 bêtir. Pas dinêrî ewa dinêrî ja wana jî hîç hatine ticaretê da ew ji ketine vira sinir ticaretî çêbûn. Sinirê Nexçivanê vê gavê vekiriye diçin tênê wexteke nêzîng jî behsa sinirê Ermenistanê jî dikin. Ermenistanê jî ez bawer dikim wexteke nêzîng sinirê wê deriyê Ermenistanê jî vebe ne wisa? Belê belê. Mamê niha we te got deriyê yani sînorê sê dewleta dane. Belê belê. Têkiliyên sînor em bêjin nanê însanan li vê derê derdixe wekî çûndin hatin di çi rewşê de ye? Tabii ki tabii ki niha Azerî vê gavê tênê eva ekonomiya Îdirê niha şipê hatiye sekinandin. Gelekê wê jî Azerî Azerbaycanê Nexçivanê tênê vera karêx dikin alvêra xwe kinca xwarinê ve xwarinê hemû gişkî vira Îdirê diçe. Saet xweş. Xwarinên gelek navdar û ê herêmî jî hene û erdeke gelekî dewlemend e bi taybetî qeysiyê wî ew ê wî geçim qaynaxî ku dibêjin ya Îdirê bêtir xwe bi çi xweyî dikin mesela? Eko Îdirê da hemû tam gitênê vira gihê dertê vira em bêjin Bakliyatê wê hemû gih hene. Sebze meyvê wê gih hemû hene. Saet xweş. Boyê nû ta wê evra pemî hêşîn dibe. İklima wê ya mîkro iklima. Pembû jî heye. Tabii tabii pemî jî heye. Îdir yalê pemî da jî vê yalê da pêşkaşiyê dike. Niha tu danasîna vî bajarê gelek dikî gelek muhîm e. Tu çi dikî piçekî behsa karê xwe dikarî hûn gelek caran ez dibînim mamê derketiye serê çiyayê Araratê bi komekî Kesên ku ji Rojhilat tên, kesên ku ji em bêjin ji Ewropa tên, ji an ji gelek deverên dinê tên, tu wan digirî û dibî çiyayan, dibî nava berf û bagira çiyayê welatê me û bajar didî nasîn. Tu çi dikî? Tu biçekî behsa karê xwe jî bike ji min re. Keko zaten kulûba me ye me çê kiriye em ser hem fotoğraf hem ser gerê hem jî ser çaygerandinê em diçine çiya jî. Niha vira Îdir Em ha bibêjin cenneteke veşantandinê ye. Di quntera çiyayê Araratê de be cennet e ji xwe cennet. Erê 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 êsan e. Ji bo wê ya em jî yê devra tênê çavger tênê. Em wana hildidin dibin bajarê Îdirê dine gerandin hem şiklê wan dine dikişandin. Saet xweş. Hem em diçine dibine çiya em şev dimînin çiya çadirê xwe de Çadira datînin. Erê erê erê. Tu heta serê çayê Araratê herî jorê çûyî. Erê 5137 metre. Mirov nefes distîne li wê derê. Erê erê distîne. Em ha dikin em sê roja de diçin. Roja kî em 3200 de em kampekî çê dikin. Hinekî wura em hîmî oksîjena wê ya dibin. Saet xweş. Paşê jî em diçin 4200 4200 de jî em kampekî wura digirin. Wê kampê jî em wira jî oksîjena wê ya hîm dibe. Ew ne zor e ya bîna mere diçike em cara bi erebê awsa diçin guhê mere diteqe hûn çawa dikin yani. Keko niha keko niha mere bol bigere. Me hema ez xun zane em Kurd aslında em çiya mesin bûne. Wisa ye. Aslında ciyê me ew derin. Aynı wisa ye. Boy wê mere zehmet nabe yani mere ha ça tiştekî Normal yê em bêjin er er yê cî em bêjin berê de sifirê de tênê vê derê bajarê yalê dinê tênê vî yalî serçava tênê vî yalî evana tabî hon re zor dibe. Ji me re tiştek zor nîne. Pir normal. Ew zarokê çiya ne qardeşim. Erê ez xwe zaten zozan hatime dinyayê. Erê. Dayika me zozanê hayn me dinyayê. Saet xweş. Gerek spas. Destê wê maç dikim. Yekê jî keko vira çek ha heye vira ciyê dîrokî jene. Vira kervanserayê heye, vira em bêjin qela Korxanê heye, vira berê ciyê zanî zanî berê vira Ermenî jî jiyane. Belê belê belê. Gundê Ermeniya hene, merzelê wan hene. Em bi salan bi hev re jiyane em. Yê erê erê yê yê Êzîdiya hene, hê merzelê Êzîdiya hê sekinî ne, hê şipê ne. Vira vî bajarî bajarekî girîng e, yan bajarekî zev xweş e. Hemasa kîjan tê vê derê em dibin vira Milî Parka me heye. Belê. Vira da çivîk, hezara çivîk girîdaxê hene. Aa. Yekê jî girîdax jê re dibêjin ecza deposî tirkî cîkî çiqasî derman hene çîçek gul çîçek hemû girîdaxê hene. Yanî hezara çeşît çîçek hene. Muhammed mala te hezar carî ava be. Spas. Te şeref da bernameya min. Semay jî hûn jî xêr selamet hatin ser çavê min, ser serê min. Mala te hezar carî ava be. Xatirê te bimîne xêr û xweşiyê de. Ser çavê, ser serê. Gera me ya li Îdirê berdewam e hevalno. Temaşevanê nêja. Niha dema ku mirov were bajarê Îdirê û mirov neçe dîwana dengbêj Apê Bekir çênabe. Îdir bi Apê Bekir heye. Em jî hatin dîwana Apê Bekir, dengbêjê navdar yê Bakurê welatê me. Ew ê ji me re çend stranan bibêje lê tiştek heye. Ji ber vê nexweşînê em naxwazin pir zêde xwe nêzî wî bikin. Apê Bekir, roja te bi xêr. Wey ser çavê min ser serê min. Ser serê te ser gula be. Ez gelek dixwazim destê te maç kim. Ji ber vê nexweşînê ez rê û dirb gelek digerim. Xelqê wî welatî ji wir heta vir tu ser serê min ser çavê min ratî ez jê kerem ku bi te re bêjim. Ser serê min. Meydan a hespê te ye bajo Apê Bekir. Ser çavê min re. Hey way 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 lê lê kinê zalimê horî morî way way gewrê rindê zalimê horî morî tew tew Te masîngê zalimê gola kûrî wey wey Tu masîngê zalimê gola kûrî wey wey Ez ê çi bikim zalimê tu ji min dûrî wey wey Ez ê çi bikim zalimê tu ji min dûrî tew tew Lê lê kinê zalimê ha qeşkayê wey wey Min sê cara lê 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 erdê dayê tew tew Cara çara lê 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 ramûsayê wey wey Cara çara lê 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 ramûsayê wey wey Lê lê kinê lê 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 hat min kintir tew tew Ez geriyabûm lê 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 haşte pirtir wey wey Kes nedîbû lê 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 haşte rindtir lê lê Kes nedîbû lê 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 haşte rindtir tew tew Mala bar kir lê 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 xwe ra xwe ra wey wey Çî kuta bû lê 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 ber çî di ber ra tew tew Ken xemelî lê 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 bejna xwe ra wey wey Ê lê Semrê çayê girî daxê le mîrê çayê wê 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 wê. Delê lê sebrê çiyayê girî daxê mîrê çiya bira ko girî daxa piçûkê ra nêçîrvana pezkuviya de bihare koçikeriyê îdirê berzozana dikişiya bira ko ez ê berjêr bûme nava komê qîzan ebû kavan zeriya Min ê bala xwe didayê zerî do mama min ê ji wê de dihat berê biriyê çava bi rêkê de û min de digot kuro lawiko gile ez ê dikim ramîsonekê li te kerem kin ditirsim bona qurbê bextê van gundiya sebra min sebrê. Vê sebra min sebrê. Ê lê sebrê lê canê wî dira kabir qarişî vê rewanê wî dira kabir qarişî vê rewanê Bira ko min kewa gode destê hev girtûne mê diçûne zozanê wele gezê derbas bûne zozanê ê ax bi xanê Me destê hev girtû me diçûne dijo borelo lê bira ku me bedesiv de girtû me diçûne hudûdê tewrê zi Têranê topraxa vê Îranê zalimê parvan çaxa te sozê da min da ramîsana ku te ji min re gotû soz bi bextê te xanê sebra bi sebrê. Sebra bi sebrê Hilnede were lê were lo were lo were lo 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 bê girtîn lo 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 Heyla lê dayê rebenê girêno reşînê li posta dinê dinê re bira ku dêre ol berda dêre. Leşa bihara avê şevan kanya dikişe tu dikêre Mihemedê Elî Begê sêdengo dikire go zîko gile bal hogirno Le bêjne mirdiko xwişka bido bedê ya me sê salan e Bira pey min re bigire bine mêre girtîno lo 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 Ewa wê îngê heft heft mala ewliya bira ya lê bazîdê xwe yon hatine cem. Dişîne textê reşiyalê Ûris zemanê be her hefteyî dikujin. Mala te ava be apê Bekir. Dengê wî yê xweş sewta agirî di guhê mirov de olan dide. Temaşevanên hêja, heval û girên ezîz em li bajarê Îdirê, Bakurê welatê xwe bûn. Vê hefteyê jî em hatin dawiya bernameya Gera Welat. Heta hefteyeke din bi bernameyeke din li bajarekî welatê me bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we.